Temaşevanê hêjiya careke dînê li bajarê Kobanê li gundekî dosya çîrokan em li gel we ne roj baş. Zarokê hêjiya û delal hûn bi xêr hatin. Em ê gotinê pêşiyan jî ji we pirs kin û çîrokê ji we çîrokê ji we re bêjin. Em gotinê pêşiyan ê çetin pirs kin lê qolayî. Belkî hinek birî çetin bê. Tiştekî min heye ji tiştayê. Ciyê xwe li ber çemayê. Bi din nigan û danzdeh çavayê. Di diyan xwe lê pêçiyayê şeşan lê kutayê. Ê tê derxê ew zanayê. Çi ye? Hûn nizan çi ye? Hûn nikan mana xwe nikum hinekî çetin pirs kir bêje dikanî. Bilûre. Tamam rast e gotina te rast e bilûre. Bilûrê hane çifte dev ê sîs qewaxe ji dîr li ber çeman çêdibe gotina te rast e. Xweş e. Em ê ji we re çîrokê bêjin. Em ê hîro ji we re çîroka cotarî û rûvî Mele Birêsîn bibêjine. Xweş e. Çîrokê çi ji we re bêjin? Ê Mele Birêsîn çîrokê. Çi hebû çi tune bû cotarîyak hebû. Cotarî diçû cot dikir. Haletê xwe hebûn û yan dewra berê em bêjin niha direktor hene wê çaxê direktor tune bûn yan bi hespan bûn yan bi gan bûn yan bi keran bûn. Cot dikirin. Cotê xwe jî haletê xwe dibir diçû çolê pê cot dikir. Rokê ji riyan qayîşa xwe hebû. Qayîş li piştê xwe girê dida pê cot dikir. Qayîşa xwe ji eyîr bû. Qayîşa xwe ji çi bû? Eyîr. Qayîşa xwe ji eyîr bû xweş e. Hûn e şatir in. Rokê qayîşa xwe ji xwe bîr kir. Rovî çû lê rast hat. Rovî hanî hat qayîş a eyîr qayîş bir û çû mala xwe. Nêvê rovî jî Mele Birêsan bû. Nêvê xwe çi bû? Mele Birêsan bû. Bir û çû mala xwe. Lo sibê rê dîne cotarî hat dî ku qayîşa xwe tune ne. Ê nikanê cot bike. Qayîşa xwe tune ne cotarî nikanê cot bike vegeriya mal goşte cotarî got li mal re got hevjîna xwe re got qayîşa min tune ne ekîd rûvî birê çi ye. Ê çû bi kerekî re got tu kanî qayîşê min ji min re bînî werî. Kerê got erê ez ê qayîşê te bînim bes tê înakê cê min dê kayê bi min dê ez herim qayîşê te ji te re bînim. Got temam. Haniyat înakê ce dayekî, ka dayekî, ker çû li kê derkê pêş mala rûvî, qula rûvî, kerê pêş qapiyê wî xwe li mirnî na. Diranê xwe qîç kirin, dêl kire sike û xwe li mirnî na. Kî derkete derve di qulê de ne rûvî derket, jina rûvî, hevjîna rûvî derkete derve. Ku derkete derve dî ku kerekî mirî li pêş qîpî ye. Hate mal Ji Mele Birîsîn re got, Dizanî min xewneke xwe dî. Got, Xêr bê. Got, Min xewneke xwe dî, min dî girekî goştî li pêş mala me ye. Ê got, Temam te dî, xewn te dî? Got, Dibê. Hewşek ma Mele Birîsan derkete derva. Ku derkete derva dî ku kereke mirî li pêş qîpî ye. Hat bi hevala xwe re got, Ser bi mastê got, xewna te ji berê û paşê de tim rast î. Got, Rast girekî goştî li pêş mala me ye. Gote di zû wê qayîşe bîne were, qayîşe bîne were ku em kerê kaş endir kin. Rûvî hanî hat bi nigî kerê de, qayîş girê de, bi nêvê xwe de jî girê de, kê kerê kaşe kur kê? Kaşe endir kê. O ker rabû xirp û baz da. Ker rabû xirp û baz da, rûvî kerî bîna gotî kerî nêre û înakê cew ka xwarî ye. Rûviyê feqîr li pê rezîl û riswa bû. Va jî hevjîna rûvî, Mele Birêsano, Mele Birêsano, nigî bo, nigan bavê ber min tano. La rûvî li kur ma, Mele Birêsan li kur ma, hal kur ma. Birû çû li bo cotarî sekinan û cotarî jî got ku ez wî rûvî bigirim, ez ê wî di poz re bigurême. Birû çû ba cotarî, cotarî rûvî di poz re gurand. Rezîl û riswa bû. Eyar çû şelixî Û rûvî te pîs pîs tê mala xwe ye. Jinik derketê dervê xwe re winî destî xwe dayî ber enî xwe lê dinêrê dinêrê yek tê ye. Banê dikê kurk sûrî kurk enabî û temo conî xwe gî sûr nebê ye. Bana mêrik tê dibê kurk sûrî kurk enabî û te mele birêsanê me nedî. Rûvî tê dibê ord malê te neketî. Ser bi most, ser bi dewê, xewna te ji berê û paşê de gî derewê. Mele Birêsanê te jî ez im, Kurksûrî Kurkenaviyê te jî ez im. Vaya çîrok tê çi wetê? Yek, dizî nek. Binê rûvî çi kir? Rûvî çû qayîşo mêrik dizî. Lê rûvî rezîl û riswo bû. Çi hate serê rûvî? Îsan lazim e dizî neke, çiştê xerab neke. Tim çiştî rind bike, tim cilê me rana pak bin, îsanî xweşik be. Xweş bû çîrok. Çîroka min çû diyaran. Û rehme li dê û bavê guhdaran.